Ji bernameya Şanozan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanozan careke din em bûn mêvanên mala we. Bînerên bernameya Şanozan weke her heftiyê. Gelo me çi were amade kiriye, mêvanên me kî ne? Navbereke biçûk û em ê wan nas bikin. Bînerên Şanûzan me gelek pirsên xweş, dîrokî, çandî, wêjeyî û her wekî din ji we re amade kiriye. Gelo me va pirsan bi kê re parve bikin ka em wan nas bikin. Û em bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Spas. Gelek spas. We xwe baş amade kiriye ji bo bernameyê me îro? Em amade ne. Amade ne. Baş. Ka bera temaşevanên me we nas bikin. Kerem bikin. Ez Noşdar Cewherî me, ji bajarê Amûdê me, xebatkarê qenata El Yewm im. Ez kêfxweş im îro ez li vê dekê bi we re hazir im û spas ji bo we. Gelek spas Noşdar. Hevalê te? Ez jî Luqman Silêman im, ji bajarê Amûdê wek xebatkarekî li qenala El Yewm wek pêşkêşvan ez lê kar dikim û em jî kêfxweş in îro em mêvanê we ne. Em jî kêfxweş in ku îro hevalên me ji qenatekê bûne mêvanê qenata me. Spas dikim em Gelek jî. spas. Te dî em di bernameyê xwe de her tîmekî em navê şehîdekî lê dikin. We çi nav ji xwe re amade kiriye, hazir kiriye? Şehîd Egîd Delîl. Egîd Delîl. Ew jî ciwanekî Kurd e, li ku şehîd ketiye? Pismamekî me yê, layekî apê me yê, ew jî di Kobanê de şerê Kobanê, destana Kobanê de bi rastî me re jê dibêj destan yanî şerekî pir giran bû. Li dijî tarîtiyê li di 2015 dawiya 14 bû 15 li wê dekê şehîd ket. Em jî bi rêzdarî Şehîd Egîd û tevahî hevalê wî bi rêzdarî bi bîr tînin. Hûn bi xêr hatine. Ka min bê ka kî îro li pêşberî we ye bûye mêvanên me. Hûn bi xêr hatine bernameya Şanozan. Sax bê gelek spas. Gelek spas. Kam te nas bikin bes dengê xwe piçikî hildin. Navê min Bêrîvan e. Serçava Bêrîvan. Min dibistan dawî kiriye. Ez seriya zanîngehê me û ez ji bajarê Qamişlo me. Ez gelekî kêfxweş im gez îro mêvana kenala Rojava TV me. Serçava Bêrîvan. Te xwe amade kiriye derbasî zanîngehê bibe? Çi di bala te de yê, di hizrê te de yê ku tu bixwîne? Bi rastî ez dixwazim hendesê bixwînim. Endezyariyê? Eywa endezyariyê bes Pileyên te kêm in yan jî? Na ez pilê xwe bawer im înşala ez ê li gorî wê bim bes ino yanî ger dernekeve jî ez dixwazim hiqûq bixwînim. Baş. Hêvî me ku xwestekê te bi cî bên. Hevala te? Navê min Nisrîn Resûl e, ji xwe ji bajarê Qamişlo me, Bêrîvan di verê hevala min. Ji xwe me dibistan bi dawî kirî refê 12. Em li hêviya zanîngehê yên da. Tê jî derbasî zanîngehê bibe. Te çi par xistiye bala xwe de? Wêna ya mafnasî xistiye bala xwe de yan jî endezyarî? Te? Bi rastî ragihandin di vala min de ye. Xweş Ez bim pêşkêşvan di pêşerojê de. Baş. Ji xwe ez karê nivîsandinê jî dikim û derhêneriyê vêja min nebê di heya wê demê zanîngehê min nebê min çi qezenc bikin. Hêvî min ku mafê we yan jî hêviyên we di dema pêş de pêk bên. Gelek spas. Luqman û Nûjdar îro li hember we ne. Ji bajarê Amûdê bûne mêvanê me li bajarê Qamişlê ne. Tîma xwe jî navê kirin Şehîd Egîd. Hûn ê navê tîma xwe bikin çi? Em ê navê tîma xwe bikin Şehîd Gênco Gundik. Ji xwe Şehîd Gênco birayê hevala me ye. Ne şehîd wek ku birayê hevala me ye, em hemû şehîdan bi rêz tînin û bi bîr tînin. Lê şehîd Gênco di şerê Şêx Meqsûd de di riya Girê Spî de şehîd ket ji ber kemînekê. Ji bo jiyaneke azad û rizgariya gelê xwe jiyana xwe ji dest da. Em bi rêzdarî şehîd Gênco û tevahî hevalê wî jî bi bîr tînin. We xwe baş amade kiriye îro ji bo bernameyê me? Em her dem amade ne. Baş, em jî amade ne. Hûn gelekî bi xêr hatine. Nisrîn û Bêrîvan li hemberî Luqman û Nûjdar. Ji xwe ku berî guhamder bi programê xwe bikin, em hinek forma bername bo di naskirin. Bername li ser sê qonaxa birêve diçe. Qonaxa yekemîn heşt pirs me ji we re amade kirine. Her pirsek 200 puan li ser e. Wê pirs bê ser ekranê. Wê çar vebijêrkê wê hebin, çar xeyaratê yê hebin. Heta ku ez xeyara çaran nexwînim, hûn zingil naxwin. Nisrîn û Luqman wê destpêkê li ser zingil bin. Nabin û destê xwe jî hildin pêre pêre. Kengî vebijêrka çaran bixwin, hûn ê li zingil bidin. Wê çaxê maseya kê yan jî kî bi zû be wê pirs ji bo wî be. Qonaxa duyemîn ew jî herf tîmek min mamikek ji we re hazir kiriye. Ew mamikaya jî 300 puan li ser e û stranek di hundirê yê qonaxê de heye ku ew hunermendê ku wê stranê dibêje kî ye û navî ser wê kaxeza han binivîsînin. Qonaxa dawî jî wê Bêrîvan û Nojdar li ser zingil bin wek qonaxa yekemîn wê birêve biçe. Hûn amade ne? Ku hûn amade bin em jî amade ne pirsa me yekemîn bela bê gelo di çi warî de ye? Pirsa me ya yekemîn dibêje televîzyona me Rojava TV kengî hate damezrandin? Gelo di sala 2016 de bû yan jî sala 2017 de bû yan jî sala 2014 de bû yan jî 2015. Tîma Şehîd Egîd 30 sanî bore ye ku hûn bihizirin ji ber ku di kîjan salê de televîzyona Rojava TV hate damezrandin çar vebjêr pêşiya we ne. Em dibêjin be. Vebjêrka be ji ware tesbît bikin dibêje sala 2017 de ku televîzyona Rojava jî bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê de hate damezrandin ku beriya çend roja bû 19 tîrmehê ku derbas bû. Ew jî di sala 2000 û çi de bû? Bersiv rast yan şaş e? Bersiva wan jî bersiveke rast e. Televîzyona Rojava TV di 19 tîrmeha sala 2017 de hate damezrandin. Ji xwe berî wê jî xebatê xwe weke radyo dikir lê weke fermî televîzyon weşana xwe di sala 2017 de 19 tîrmehê de ku berî çand roja salvegera wê bû hate avakirin. Pirsa we rast e. We nas kir bê forma çawa virê ve diçe. Tamam. Hûn amade ne berdewam bikin? Amade ne. Hem jî amade ne me gotineke pêşiyan ji we re aniye. Hûn ê vê gotina pêşiyan temam bikin. Gotina pêşiyan vê yan jî kê gotiye bibûre. Gotinek heye bê kê, kê ev gotin gotiye. Dibêje dem wek şûr e. Eger tu wî nebirri ew ê te bibirri. Kê ev gotin gotiye? Gelo Îmamê Şafiî ye yan jî Îbnû Sîna ye yan jî El Cahit e yan jî Îbnû Xeldûn e? Tîma Şehîd Egîd careke din li ba we. Dibêje dem wek şûr e ge erg tu wî nebirre ew ê te bibirre. Tevgerka a hûn tesbît dikin. Ji xwe piştî ku hûn pirsekê ez bêjim hûn tesbît dikin hûn tesbît bikin hûn nima karin jê vegerin. Ji we re vebjerka a tesbît bikin dibêje Îmamê Şafiî ji xwe gotin bi erebî hatiye gotin gelekî navdar jî El-wextu ke-seyfî in lem teqta'uhu qeta'eke ew jî dibêje Îmamê Şafiî ev gotin gotiye. Gelo rast e yan na? Bersiva wan jî bersiveke rast e. Gotina wê jî xwedî wate ye Luqman û Nojdar. Yanî gereke mero wextê xwe baş bi kar bîne. Got ew wexta ya got derbas bû tu nima kare vegerî. Mero winda neke. Mero winda neke. Got wî derbas ke ew ê te derbas ke. Li wexto ke seyfî îlem teqta'hu qeta'eke. Baş e. Gereke Nisrîn tu jî dîqet be ji bo ku dikaribe maseyê heciz bike. Em berdewam bikin. Berdewam bikin. Pirsa me ya di rêzê de çi dibêje? Kerem kin bila pirsa me bê. Pirs dibêje kîjan reng herî zêde germê dimije dema ku dadikeve yan jî dikeve ber tîrêja rojê. Gelo rengê spî ye yan jî rengê şîn e yan ê zer e yan ê reş e. Tîma Şehîd Egîd careke din kîjan ji var her çar renga tîrêjên rojê dimije. Ê dimije. E. Yani dikişîne. Dibêje kîjan reng herî zêde germê dimije dema ku dikeve ber tîrêjên rojê. Ê germê dikişîne. Germê dimije. Em dibêjin deyê reş. Rengê reş. Vebjêrka de tesbît bikin. Rengê reş. Vebjêrka de ji we re tesbît bikin dibêje rengê reş ew rengê ku li ber tîrêja rojê herî zêde germahiyê dimije. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke rast. Ew jî ji ber ku nisbeteke zêde ji madeya mîlanîn di hundirê reş de heye dibe sedem ku Tîrêjên rojê bi awayekî xurt ji ber wê jî dibê dema havînî de yan jî li ber germahiyê gerek mero cilê Spî xwe ke. Spî xwe ke. Yê spî hinekî tîrêjên rokê eks dike vekirî. Bêjin weke xelkê Xelîc, Siûdiye, Îmarat wan tu dibînî giş spî xwe dikin. Ji ber ro gelekî xurt li wê de. Zêde û roka cilê reştir xwe ke wê germahiya te zêde bibe. Em berdewam bikin. Piçkî mecalê bi dua jî Luqman. Bira ew jî hinek pirsiva bidin. Pirsa di rojê de hîna destpêka bernameyê xem nexwe. Ge em nizanibin em ê bihêl. Ne. Pirsa di rêzê de çi dibêje? Kerem kin. Dibêjî vê gotina pêşiyan temam bikin. Dibêje buhar bi gul e payîz. Gelo bi çi ye? Ca berdewamiya wê çi ye? Buhar bi gul e payîz bê gul e. Yan jî payîz bi kul e. Yan jî payîz erdşil e. Yan jî payîz derdê dil e. Kerem. Ji we bileztir in. Hûn jî Em dibêjin be. Buhar bi gul e û payîz bi kul e. Hûn tespît dikin Luqman? Em jê ne gelekî bawer in bes em tespît dikin. Vebjêrka be ji we re tespît bikin dibêje buhar bi gul e û payîz bi kul e. Gelo bersiva wa gotinê pêşiyan hûn zanin bê çi ye ne? Ev gotin dibêje ka temam bikin dibêje payîz bi gul e û payîz buhar bi gul e û payîz bi kul e. Gelo bersiv rast e? Bersiva wa jî bersivek rast. Ev jî gotina pêşiyan hatiye gotin dibêje weke rengê jiyanê ye. Çawa ku buharî xweşî heye û şîngayî heye, payîzî jî te dî dar diweşin weke xemgîniyekê, weke kulekê hatiye gotin. Buhar bi gul e û payîz bi kul e. Baş e? Baş. Em berdewam bikin. Pirsa pênca. Dibêje girê Tilkermê li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye? Gelo li Amûdê ye, li Dirbêsiyê ye, li Dêrikê ye yan jî Diltemir e? Tîma Şehîd Genco girê Tilkermê li kîjan bajarî ye? Li Amûdê ye yan jî li Dirbêsiyê ye yan jî li Dêrikê ye yan jî li Tiltemirê ye? Ez dibêm qey rastî min pê nebestî be ez dibêm qey Tiltemir e. Ez navbera wê û Dirbêsiyê de. Kîjan vebjêrka tesbît bikim dema we nema. Dirbêsiyê. B tesbît bikim. Vebjêrka B ji we re tesbît bikin dibêje girê Tilkermê li kîjan bajarê Rojavayê Kurdistanê ye ew dibêjin li Dirbêsiyê ye. Hûn ji Amûdê ne? Dirbêsiyê rast. Bi xwe li Amûdê girê Tilkermê tune ye. Lê di navbera Amûdê û Dirbêsiyê de ye. Lê weke girêdan girêdanî lewma jî bersiva wa bersivek rast. We bihîstî bi girê Tilkermê? Dikeve navbera Amûdê û Dirbêsiyê de ewana bêtir coğrafiyê nêzîk in. Qubleyê wê ne? Baş. Bersiva we rast e lê hûn jê ne pişt rast bûn. Ê min got Dirbêsiyê hevala min got Tiltemir wê jî got Dirbêsiyê hê cem tevlî hev bûn. Baş e bersiva rast jî girê Tilkermê em jî dixwazin ku xelkê me jî deverê xwe nas bikin gundên xwe nas bikin lê weke girê Tilkermê girek e belkî di strana jî carî hatiye gotin girê Tilkermê wek xistine stran jî Seîd Gabarî navê til girê Tilkermê pê re derbas kiriye. Em berdewam bikin. Pirsa dirêzê de kerem kin. Çend têlên deng yên mirovan hene? Têlên deng yên mirovan çend hene? Ehbal sewtiye. Gelo yek e, yan jî di don e, yan jî sê ne, yan jî çar e. Tîma Şehîd Egîd careke din. Çend têlên deng hene tîma Şehîd Egîd? Têlên deng yên mirovan çend in? Bi rastî em nizanin lê em dibêjin çar ji ber navê hîbal sewtiye yanî ne. Hûn tespît dikin? Ya sê ya çar em dibêjin çar. Vebjêrka de ji we re tespît bikin dibêje çar têlê deng yên mirovan hene. Yanî sedema sereke ku dihêle dengê mirova çêbibe ev axaftina ku em dikin têl li hev kevin. Dibêje çar têlê deng hene. Hûn dibêjin çi tîma şehîd Ji xwe bersiva we bersivik şaş e. Lê bersiva rast bela bê ser ekranê ew jî tenê du têlên deng yên mirovan hene. Car caran tedî dengê mirovan dikeve ew jî ji ber ku ew têlana diteebin diwestin zêde qîr bike nexweşiyên wan jî hene iltîhab digirin lê deng bi di têlan her mirovek di têlên wî hene û lewma jî her mirovek dengê wî jî naşbê hev yanî hana êmû Luqman naşbe hev êmû Nisrîn naşbe hev ew jî sedema wê dirêjbûn û kinibûn û pehmbûna wan têlan e ew sedem ku dengê mirovan diyar dikin. Di vê qonaxê de di pirsê me mane hûn amade ne jê re em berdewam bikin. Pirsa me ya hefta derbarî xwarineke gevin de ye. ku tê çêkirin belkî niha nayê çêkirin jî ka bala pirs bê dibêje qerqîtik ji kîjan fêkî tê çêkirin? Gelo qerqîtik ji tirî tê çêkirin yan jî ji mewîjan tê çêkirin yan jî ji talikan tê çêkirin yan jî ji kundir? Careke din tîma Şehîd Egîd we bi qerqîtkê bihîstî yan na? Rastî na. We bi qerqîtkê nebihîstiye? Alê Amûdê pê nebihîstibin wê Em dibêjin kundir e. Hûn tesbît dikin yan na? Şek û gumana me bi ser kundir diçe. Em tesbît bikin. Ji we re tesbît bikin. Niha tirî çi jê tê çêkirin? Na na yanî wextê gava ku iş dibe mewî jê çê dibin. Û ji e, bibore e, ji hejîra mewîj çê dibe. E, ji tirî mewîj çê dibe û ji mewîjê tedî benî çê dibin. Lê kundir miraba kundira jê tê çêkirin. Lê Bersiva wa gelo rast yan şaş e? Ji xwe bersiva wa bersivek şaş e. Yani hûn Amûdê ne. Amûdê jî weke gundekî ye. Bistan û baxçe gelekî li dora we hene. Di dawiya mûsim de, xwedê gava ku talik kilo nerin dibe di lema xwe de, dirin diçirînin, wa li ber rokê de tînin, berê kalkên me û dapîrê me çêdikirin. Niha hûn bipirsin, bersiva rast bera bê ser ekranê, ku talik e, Tê işkirin, tê işkirin, payîzî di zivistanî de tê xwarin gelekî xweş. Qerqîtik jêr tê gotin. Û niha bipirsin ji dapîrê xwe, ji bapîrê xwe, wê bêje bi qerqîtik ji talik tê çêkirin. Niha em herin mêjwan bê çima ev tişt me re negotî? Ê welle berê de hat gelek berê çê dikirin weke çawa niha niha di havînê de em işkiya çê dikin. Wê çaxê jî talik dihiştin ji bo weke işkî işk dikirin. Erê eşk dikirin. Weke fîkîkî mucemed yanî ca bir rokê işk dikirin gelekî xweş e. Em berdewam bikin. Li vir Luqman li ser zingile pirsek wî ma niha du raj nojdar e belkî bêrîvan zorayî bibe ê te tu nale heqe pê re. Ez lê dixim deng dernaxînê. Pê te dixe zanî çawa yek golê xê ê di lê naxe. Ew berî te lê dixe. Pirsa me ya dawî bela bê ser ekranê. Pirsa me dibêje di pergala rojê de çend gerestêrk hene? Gelo heft in, heşt in, neh in, 12 in. Careke din tîma Şehîd Egîd zora we birin. Di pergala rojê de çend gerestêrk hene? Wa dijmêrin. Neh saniye we mane. Be, em dibêjin heşt. Tevjêrka be heşt in. Tu jê piştrast e Luqman. Ya heft ya heşt. Tespît bikin. Heşt. Vebjêrka be tespît bikin. Utarid. Çarê gazî ne û çarê erdê ne ez dibêjim. Utarid û Zehra û Erd, Merîx, Meşterî, Zehel, Uranos û Neptun. Mana tu bersiva te bersivek? Heşt. Heşt hebin. We zanîbû bersiva rast? Baş e. Niha bi gelekî li pêşiya we bûne. Lê hîna du qonax li pêşiya we jî mane. Ez lê dixim deng der naxînê ha. Lê dixe Nisrîn. Ber ku ew berî te lê dixe ê te lê nakeve. Cara bê ez bê li mela bê deng der dixî ya. Niha. Niha em ê qonaxa xwe ya yekemîn bi dawî bû. Em ê min er bê kam bi çend pileya li pêşiya we ne. Em ê navbereke biçûk bistînin û pileyên we bînin ser ekranê. Navbereke biçûk. Bînerên bernameya Şanûzan piştî ku qonaxa yekemîn bi dawî bû ka em nas bikin bê her tîmekê çend puan bi dest xistiye. Bera puanê bi bê ser ekranê tîma Şehîd Egîd 1000 puan bi dest xistiye. Li hemberî Şehîd Gênco ku wan jî tenê 200 puan bi dest xistiye. Lê hîna jî du qonax li pêşiya me mane. Em derbasî qonaxa xwe ya duyemîn bibin. Hûn amade ne jê re? Li vir me ji bo her tîmekê mamikek amade kiriye. Mamika ewl bera ji we re be ya ji we re be? Bera ji we re be. Bala xwe bidênê. Bê mamika me çi dibêje? Zêde cara ji we re bixwînim sî sanî we re ye. We bersiv da da, we neda ji xwe ji kîs we çû. Tamam. Hûn amade ne? Amade. Dibêje di havînî de sîber e. û di zivistanê de penaber e, her sal jî bi xwediyê xwe re digere. Dubare bikim. Xeyaratê tune ne? Xeyarat tune ne, mamik e, hezûre ye. Dibêje di havînî de sîber e, di zivistanê de penaber e, her sal bi xwediyê xwe re digere. Dema we dest pê kir. Em dibêjin dem e, wext. Dem e, wext e. Tîma şehîd Egîd ji bo mamika me dibêje bersiva rast wext e yan jî dem e. Gelo bersiva we rast e yan na? Bersiva we şaş. Mamika we. Ame bersiva awa bidin. Win amade ne? Dibêje sibehê bi çar linga dimeşe. Sibehê bi çar linga dimeşe. Û nîvro bi du linga dimeşe û êvarî bi sê linga dimeşe. Dubare bikim ji were. Dibê sibehê bi çar linga dimeşe. Û nîvro bi du linga dimeşe û êvarî bi sê linga dimeşe. Dema we dest pê kir. Bi çar linga dimeşe, dûra bi du linga dimeşe, dûra bi sê linga dimeşe. Çi ye? Zindî yani çikî zindî? Nizanim. Helbet. Şeş, pênc, çar, sê, du, yek. Ez bêm qey roj ew jî. Bersiva we roj e. Ez bêm qey e. Eno ew jî sibehê Tîma- gelekî dirêj e. Tîma Na. Şehîd Genco dibêje bersiva rast roj e. Bersiv rast yan şaş e? Mixabin. Çawa roj sênê gaz meşê êvarî naşa. Baş e, me vegerin ba we. Dibêje di havînê de sîber e û di zivistanê de penaber e, her sal jî xwediyê xwe re digere. Bersiva ra jî kon e. Yan jî bi erebî bêt şer, kesê ku derdikeve koçberiyê, te dît bê di havînê de sîber e, siya wî sîber e. Lê di zivistanî de penaber e û her sal jî xwediyê xwe re digere. Bersiva rast kone, memika we şaş bû. Em vegerin a we, dibêje sibeha bi çar lingan dimeşe, dema ku zarok bi çûçik be, te dî çilo dimeşe? Wextê gava ku mezin dibe, dibe dinik, wextê gava ku xitiyar dibe tev kopalê xwe, em dibêjin ê ne mamik kulu hatiye girêdan. Weke emir weke dan nivîsandine danê sibeha, danê nîvro, danê êvarî. Bersiva rast jî bo bersiva we mirov e. Bersiva rast jî mirov e. Niha me stranek hazir kiriye. Ew kaxeza li ber we û li navê hunermend li ser deynên ku hûn zanibin bê kî vê stranê distrîne. Hûn amade ne? Kerem kin strana me pêxin. Bi dawî bû strana me. Hunermend Kawe jî. Tîma şehîd Tîma şehîd Genco dibêje kesê ku vê stranê dibêje hunermend Şervan Badînî ye. Bersiva wa jî a her du tîma jî nefsa bersivê ye. Bersiva wa rast e. Li tîma şehîd Egîd jî dibêje Şervan Badînî ye. Ew jî ev strana ya strana hunergeha welat e. Straneke gelekî xweş û navdar e. Bi xwe ev kesê ku vê stranê dibêje jî belkî ji gundewarên dora Dirbêsiyê ye ez texmîn dikim. Ez wî ji nêz dinas dikim. Belê. Çikek me wilo pêr hebû, wilo mewqifkî me wilo pêr hebû. Bi hunermend Şervan Badînî re? Bi hunermend Şervan Badînî re bi rastî em me erka xwe parastin wek dibêje ev erk ser milê her kesî bû em li erka xwe parastinê bûn erê. Ez karê min erşîv bû yanî min uqûd çêdikir wî jî hat bû tevlîdarê erkê ji bo beşê ragihandinê. Baş e. Me wilo pirsa hevdû kir. Bi rastî tu çi kesê vî got tu çi kesê êm yekî badînî bi min re bû. Jêr got ji hevalê min got got tu çi kesê got badînî got ya vê germê û badînî. Ew xwe jî ew xwe jî badînî ji Tilkermê yî silavê me niha jêr hene. Gelek silavê me ji bo hunermend Şervan Badînî heye. Niha jî qonaxa me ya duyemîn jî bi dawî bû. Ji xwe em ê careke din puana bînin ser ekranê. Her du tîman jî her kes 300 puan lê zêde kiriye lê berî ku em derbasî qonaxa xwe ya bibin navereke biçûk mê bistînin û mê puanên xwe bînin ser ekranê. Ji bo her du tîm zanibin bê ka puanên wan çi qeys in, em careke din bi bîra wa tînin û her tîmek puanên wa ew qeys bi dest xistine, her kes 300 puan zêde kirine, 1300 li hember 500 puanî ye. Baş e, we puanê xwe nas kirin. Niha jî qonaxa me ya dawî a sêyemîn niha jî wê Bêrîvan bê ser zingil. Keremek Bêrîvan. Li vir jî nûjdar. Ev qonax jî heşt pirsê me hene. Ji bo her pirsekê jî 200 puan e. Wê li van puanên we zêde bibe. Hûn amade ne? Nis berî van te forma bernameyê nas kir çawa ye? Çar vebijêrk tên nûjdar heta goza çaran nexwînim. Hûn li zingil nadin. Destê xwe dûrî zingil bib nûjdar. Em dest pê bikin. Pirsa me ya dirêzê de kerem bik bela bê. Dibêje kîjan hormon wekî hermona dilxweşiyê tê naskirin, hermonê seadê yanî. Gelo kortîzol e yan jî elbrolaktîn e yan jî troksîn e yan jî dopamîn e? Tîma Şehîd Egîd. Divê hayê te ji zingil hebe, hayê te ji pirsê tune be. Deste tim nêz bî. Gelo kortîzol e, prolaktîn e, tîroksîn e yan jî dopamîn e? Çar saniye man. Em dibêjin C. Vebjêrka C ku ew jî tîroksîn e tesbît bikin ji wan re. Tedî ev veya her çar jî hermon in di hundirê laşê mirovan de têne çêkirin. Lê dema ku merov kêfxweş dibe kîjan hermon zêde dibe yan jî kîjan berpirsê hermonê ye ew dibêjin tîroksîn e lê em dibêjin bersiva wa bersivik şaş. Bersiva ra jî ji bo hermona dilxweşiyê bela bê ser ekranê ew jî dopamîn e. Dopamîn ew hermona dilxweşiyê di hundirê mirovan de ye. Tedî mirov dema ku ditirse hermonekî diweşîne. Kawa ku kêfxweş dibe hermonekî diweşîne. Navbera her wa şaş bûn. Baş bû. Hûn amade ne? Bêrîvan tu amade ye? Zingil ji bîr neke Bêrîvan. Bende pirsê nemîn. Bende zingil tê. Pirsa me ya di rêzê de dibêje Buharata herî buha ya cîhanê kîjan e? Buharat. Gelo darçîn e, îsota reş e, ze'feran e yan jî hêl e? Tîma Şehîd Egîd, tîma Şehîd Genco zingil ji bîr kirine. Ze'feran. Bê ku hûn bihizirin. Hûn tesbît dikin. Darçîn heye, îsota sor reş heye, zaferan heye û hêl jî heye. Her du binî jî buhanê. Lê ya herî buha cîhanê de kîjan e? Zaferan. C. Tevgerka C ji ware tespît bikin dibêje buharata herî buha zaferan e. Yanî zaferan ew ji nû ek ji tewab lê ye belkî em kêm kar tînin. Lê hêl ne buhayê. Hêl jî buhayê. Darçîn. Yani we çima we çima zaferan ve hilbijart? Rastî wilo xerîb e. Wilo kêm li herêmê me. Wek te got em kêm pêk. Îsot, hêl pir tê bikaranîn. Tiştê pir tê bikaranîn tim erzan. Li gorî îmkaniyatê me deverê me. Zaferan ne li gorî îmkaniyatê me. Bersiva we jî bersivek rast. Zaferan ji bo berhevkirina yek kîlo zaferan te dî ew kulîlka zaferanê heye jê dibêjin meysem bi destaş xwe tê komkirin 150,000 kulîlk zaferan tê berhevkirin heta ku kîlokê berhem dibe lewma jî ber zaferan weke zêrê sor jî tê nalêvkirin Zeheb el Ahmar. Zeheb el Ahmar ku weke zaferan tê naskirin. Pirsa di rêzê de û amade ne. Kerem bik pirsa me bela bê. Dibêje Netewên Yekbûyî di kîjan salê de hatiye damezrandin? Netewên Yekbûyî. Gelo di sala 1945 an de ye yan jî 1955 e yan jî 1919 ye yan jî 1965 e. Tîma Şehîd Gênco Netewên Yekbûyî di kîjan salê de hatiye damezrandin Nisrîn û Bêrîvan? Na, pirs ji bo wa ye. Ez zanim 1945 şerê cîhanê ê duyem bi dawî bû tê de. 1919 şerê cîhanê yekem bû. Ez êm 1965. Tesbît bikin. Bersivekê tesbît bikin nema we nema. 1965. 1965 tesbît bikin ji we re. Vebjêrka de ji we re tesbît bikin dibêje Netewên Yekbûyî sala hezar Umma Muttehide. Lewma jî bersiva wa bersivek şaş. Şerê cîhanê rast e xebera tê 45 de dayî bû. Lê piştî wê piştî şerê cîhanê ê duyemîn bi dawî bû ew jî di sala 1945 de bersiva rast kîjan e? 45. Piştî ku şer bi dawî bû ebekî bedîrê Eswetul Umam bû nikarîbû ewlehî li cîhanê belav bikira şer bisekinan da ew jî Netewên Yekbû ya cîhanê hate avakirin. Umam Muttehide. Bersiva rast jî 45. Agahiya te rast bû şer bi dawî bû û ca Umam Muttehide hate avakirin. Netewên Yekbûyî hate avakirin. Tişt nabe. Niha jî ji xwe pirsa rast û bersiva rast we nas kir bê kîjan bû lê niha jî pirsa di rêzê de. Hûn amade ne jê re? Pirsa di rêzê de çi dibêje? Ew jî girêdayî şerê cîhanê ye lê vê carê ê yekem dibêje kîjan peyman bi awayekî fermî şerê cîhanê yê yekem li gel Almanyayê bi dawî kir. Gelo peymana Lozanê ye ya peymana Sêverê ye yan jî peymana Versay ye yan jî peymana Parîsê ye? Nûjdar. Kîjan peyman bû bi awayekî fermî şerê cîhanê yê yekem li gel Almanyayê bi dawî kir? Ya ya siya. Tevcêrka C. Fersay em dibêjin. Peymana Fersay ew li gel Almanyayê hate îmzekirin ku ji bo şerê cîhanê yekemîn bi dawî bibe. Em tesbît bikin. Tesbît bikin. Vebjêrka C ji we re tesbît bikin ji xwe Lozanê û Sêverê ne li gel Almanyayê bûn. Li gel Kurda bûn. Li gel Kurda bûn ku di yekê de mafê Kurdan dan wan. Di yekê de rahiştênê. Û yekê de rahiştênê. Û di peymana Parîsê çima we ne peymana Parîsê hilbijart mînak? Bi rastî peyman li Parîs nizanim. Gelo bersiva we rast yan şaş e? Bersiv xwe bersiveke rast e. Peyman bi Almanyayê re hate îmzekirin û di wê peymanê de Almanya geleke şirûtên qasî jî li ser xwe qebûl kirin ku cezayên gelekî mezin yên şer jî dane û gelek erdê xwe jî ji wê çaxê jê ve qetand. Ew jî peymana Versay ku li gel Almanyayê hat îmzekirin şerê cîhanê yê yekemîn jî bi dawî bû. Niha jî qonaxa me ya dawî hîna çar pirs tê de mane. Hûn jê re amade ne? Pirsek girêdayî dîroka erebî ye piçekî kevnar e. Pirsa me çi dibêje? Lê her kesî lê temaşe kiriye û lê guhdar kiriye. Lê pirs çi ye? Dibêje şerê Besûs çend salan dirêj kir. Hom şerê Besûs bihîstiye? Filmê zîr salim kesî heye nedîtiye? Wî şerî çend salan dirêj kir? Gelo 50 sal bû? Yan jî 10 sal bû? Yan jî 40 sal bû? Yan jî 37 sal bû? Careke din tîma şehîd Egîd. 40 sal. Lokman. Vebijêrka ce 40 salî berdewam kir. 40 salî şerê Besûsê dirêj kir. Hûn jê piştrast in. 40 salî dibêje ji xwe di navbera qebîla Texleb û Bekir. û Bekir de bû ku her du jî zarê apê hev bûn. Belkî bi hezaran ji hev kuştin û ser erdê xwe koçber bûn lê her bi dû hev diketin. Ew jî heyfa kê hiltanîn? Kuleyb Wael bin Rebîa. Wael bin Rebîa. Gelo bersiva 40 sal ji we re tespît bikin bersiv rast yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke rast e. Şerê Besûs ku weke fitneyekê di nava her du qebîleyan de zarê apê hev de hate kirin. Cemelek bû jê dibêjin çi hate sehem lê xist ku çima derbasî heremê min bûye û nizanim çi û şer di navbera wa de feelî xwe film cesas bi xayîntî piştê de lê xist û ca şer navê devê Besûs 40 salî hate dirêjkirin. Bersiv jî 40 sal ew şeraya dirêj ma ku wê demê qirra hev anî. Rast. Niha jî pirsa me ya di rêzê de Nisrîn û Bêrîvan hûn amade ne? Leza xwe bikin piçkî. Pirsa me çi dibêje? Kerem bik. Pirsa me dibêje Kenala Swês çi bi hev girê dide? Qenat Swês we bihîstiye pê. Kîjan deryaya bi hev girê dide? Gelo deryaya sor û deryaya navîn bi hev girê dide? Yan jî deryaya reş û deryaya navîn bi hev girê dide? Ya jî kendava erebî û deryaya reş bi hev girê dide? Yan jî deryaya sor û okyanosa Atlantîk hev girê dide? Tîma Şehîd Genco Qenat Swês kîjan deryayan bi hev girê dide? Çar vebjêr pêşiya we hene. Deryaya sor û deryaya navîn bi hev girê dide. Yan jî ya reş û deryaya navîn yan jî kendava erebî û deryaya reş yan jî deryaya sor û okyanosa Atlantîk bi hev girê dide. Dema we nema? Kîjan vebjêrk? Kîjan vebjêrk ew dema we tine mayê? Vebjêrka be vebjêrka be ji we re tespît dikin dibêjin deryaya reş û deryaya navîn bi heve girê dide ku Deryaya sor û a navîn bi hev girê. Kîjan bersiva rast li gor we? Deryaya sor û a navîn. Deryaya sor û deryaya navîn bi hev girê dide. Behr el-Ehmer wal Ebyad el-Mutewessit. Lewma jî bersiva wa bersivik. Şaş. Şaş. Kendava Erebî yan jî Qenat Suez ku tûla wê 193 kîlometre ku di sala 1869 de hatiye kolan yan jî hatiye vekirin ku ew jî bi destan hatiye kolan texmînim 10 sal 10 salan heta ku her du derya giyandine hev e ku bersiva rast kîjan e? Ew jî deryaya sor û deryaya navîn heta ku giyandine hev 10 salan pêve mane. Lê ku ew jî weke kurta herî memer maî tê naskirin jî di cîhanê de eqser memer maî ku gelekek xebatê ji dinyayê re dike. Niha jî tenê di pirsê me man, tenê di pirsê me di qonaxa dawî dimane. Pirsa me a berî dawî di derbarê hînekî oldariyê de ye, diyanetê de ye. Hûn hazir in jê re? Pirsa me çi dibêje? Pirsa me dibêje kesên ku diçin hecê yan diçin umreyê çend caran li dora Kabê dizîvirin. Gelo pênc caran dizîvirin yan jî neh caran dizîvirin yan jî deh caran dizîvirin yan jî heft caran dizîvirin. Tîma şehîd Gênco çend caran kesê ku diçin hecê li dora kevir yan jî dora Kabê dizîvirin. Pênc caran, neh caran, heft caran yan jî deh caran. Dema we hêdê hêdî bi dawî dibe. Kîjan vebjêrk? Bi dawî bû? Dema we bi dawî bû? Deh caran. Deh caran. Vebjêrka de ji we re tespît bikin. Kesê ku diçin hecê yan jî umrê te dî weke merasîm hene. Gelo tewaf e. Eksî saetê digere ji xwe. Bes lewma jî bersiva we bersivik? Şaş. Şaş. Ne deh cara li dora Kabeyê dizîvirin, bersiva ra jî Luqman anî ziman ku ew jî heft car in. Heft car kesê ku diçe umrê li dora Kabeyê dizîvire. Bersiva dawî ku em ê ji we re bînin ser ekranê keremik bera bersiva me ya dawî jî bê girêdayî werzîşê ye ew pirs. Dibêje Messi heta niha çend caran xelata Nobel yan jî Ballon d'Or bi dest xistiye bibûre. Gelo şeş caran e yan jî heft caran e yan jî neh caran e yan jî heşt caran e. Tîma Şehîd Genco pirsa dawî ji bo we ye. Hûn tekîd dikin? Hûn piştrast dikin? Yekê tespît bikin. Vebjêrka dej ware tespît bikin. Dibêje Messi ji xwe ew jî lîstekvanê tîma Ercentîne ku İnşallah ku Luqman yeka zêde bi wê çend wê bi neh lewma jî bersiva we bersivek rast e. Niha jî rastî ji xwe mondyal gelekî xweş e. Niha jî ji xwe win tu kê pêştgiriya kê dike? Em pêştgirtiya Argentîn dikin. Argentîn. Em jî wilo ne win Win jî Argentîn îro giş bi hev re tîma me pêşgirtiya Argentîn dike. Bi rastî îsal gelek kes rexne hatine ser wan bê adayê wan ne baş e û alîkarî heye. Lê ku tiştê em dibînin tiştê ku em dibînin lîstikeke xweş dikin. Li vir jî bernameyê me bi dawî bû. Gelo tîma ku bi ser ket kî bû? Ka pleyên kê gelek in navbereke biçûk û em ê li we vegerin. Niha jî bînerên bernameya Şanûzan em ê puanan bînin ser ekranê. Kesê ku xelata me ya bernameyê bi dest xistiye gelo kîjan tîm e? Tîma Şehîd Egîd 1900 puan li hemberî tîma Şehîd Gênco tenê 700 puan bi dest xistiye. Em ji war dibêjin pîroz be, kerem kin. Ev kerta bernameyê ye Luqman û Nûjdar pîroz bi ji we. Ji xwe cihê terzînxaneyê li ser hatiye diyarkirin hûn ê serdana wî bikin. Hûn ê herî kes ji we cil û bergekî kurdî li gorî bejna xwe tefsîl bikin. Kerem kin. Gelek spas. Em ji we spas dikin. Gelek spas. Bi spasiya we jî dikin her du keçên ciwan ku ê derbasî zanîngehê bibin xewn û xeyalê we hîna bilind in. Bername çawa derbas bû? Ewana ji we bileztir bûn bi rastî ku belkî piraniya pirsa jî we bersivê we zanîbû lê ew hûn çi dibêjin gotina te ya dawî çi ye? Pîrozbahiyê ji we dixwazim. Hêviya serkeftin û her dem serkeftin para we bi. Bi rastî ne wek em bêjin wek pêşbaziyekê min lê meyze kir. Min xwest yanî asta agahiyê xwe nas bikim û agahîna din jî bi dest bixim. Bi rastî ez bilez bûm bes eşq bû. Çiqa min nêdixist deng de nediket nizanim. Baş e spas ji bo beşdariya te. Te Nisrî Bêrîvan? Adî ye yanî em hatin wekî rojeke xweş me pev re derbas kir bi hevalê xwe re û ez pîroziya we jî dikim. Gelek spas. Spas ji bo we. Em bextewar in ku hûn hatin di Em jî gelekî bextewar in ku hûn bûn mêvanê me yê vê heftiyê. Pîroz be ji bo we Luqman û Nûjdar. Spas dikim, spas ji bo we jî. Gelek spas. Çawa derbas bû? Baş e, gelekî xweş bû, dilê we bû. Erê rast e. Em serkeftinê ji bo hevalê xwe jî dixwazin. Di carê bê dikaribin ew jî İnşallah. dîsa muşareke bikin. Bername baş derbas bû. Gelekî xweş bû. Me demek xweş pev derbas kir. Gelek spas, pîroz be ji bo we. Spas dikim. Nûjdar? Bi rastî di serî de ez dixwazim tiştekî ji bo her du hevala jî bêjim yanî ew wek dibêjin hîn cîlê nû ne. Dem li pêşa wan e bi rastî ew hêviya me di wan de yî sibe roja me ne sibe. Yanî dikar bê me dem çûyî yanî ew sibe roj in bi rastî wek got yanî Xewn û xeyalên wan jî hîn fire ne, hîn zanîngeh li pêşa wan ye. Ne wek pêşbirkekê me lê nerî bi rastî bi kêfxweşî em hatin vê dekê em. Hem jî me hinek agahî li xwe zêde kirin, me ji wan jî fêde kir, wan jî hinekî ji me bir û me gişa jî ji vê bernameyê bir. Em serkeftinê ji bo we û ji bo vê bernameyê dixwazin. Gelek spas. Tîma Şehîd Egîd, Delîl ku ji Luqman û Dijwar pêk tê, li hemberî tîma Şehîd Genco ku ji Nisrîn û Bêrîvan pêk tê. Em jî spasiya we dikin. Bi rastî xelekeke gelekî xweş me bi hev re derbas kir. Spas ji bo beşdariya we. Spas. Bînerên bernameya Şanûzan em li vir digihêjin dawiya xeleka xwe. Lê kesê ku li me temaşe dike û dixwaze bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan dikare di riya hejmara me de ku ser malpera me ya Facebookê tê weşandin yan jî kesê ku bixwaze qeyd bike 0934 620 173 li me bigere navê xwe qeyd bike û bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya Şanûzan. Heta hefteyeke din bi pirsên din, bi mêvanên din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.